Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş bê temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Girê Pirê kiriyê. Girê Pirê jî girêdayî bajarê Tirbespiyê. Niha em bi hev re derbas bin nava gund, em binerin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bin, niha jî li gel me bin. Merheba. Ehla we sehla ser çava. Çawa yî tu baş î? Baş im saxî tu baş bî elhemdullah. Walla elhemdullah tu baş bî? Elhemdullah. Yadê navê te bi xêr? Navê me Ecemê ye. Ecemê. Ehla we sehlen ya Sax ya Rebî. Yadê hûn li gundan e, ez dibînim hîn tu kar dike, tu wek berê heywanê te hene, bexçeyê te heye. Elhemdullah. Sibê heta êvarî çilo hûn jiyana xwe diqedînin, karê we, şixulê we? Ez ji mala bavê me ji Babasê bi eslê xwe ez Babasiyê me û ava me kehenî bûn, çem bûn, xweş bû. Me bexçe çandin. Ê ez hatime vê dê jî hê ew fikre serê min de ye. Ez ji xwe re tiştê ku dilê me çê min çênin. Ah û ji xwe re pez xwe dî dikim, mirîşkin, kevoka xwe dî dikim. Dilê kevokê bi raştî ez hijê dikim, ez kevoka dibirêjim. Ferûca dikima tanûrê de ji xwe re nanê tanûrê çê dike. Ez meselen yê şikeva çê dikim, sîr dikim em dixwin rûnê malê û sîrê şîn. Ez ê hûr dikim û avê berdime ser û ez ê berdime ser nan em ê xwin. Çeqilmat dew pê re çê dikim, dew dikeyênin. Elhemdullah. Hîn tu karê xwe dikî. A weke berê, weke yê berê. A dibêjin em çima tu wilo dikî û deka bes xwe biteebêne. Ê wexta em hût şixulê weke riya daya. Ez rûnihim ez ê hê qelewtir bim. Ez çim û têm ji bo ez qelew nebim. Erê walla. Hadê nego ez nekevime nav desta de. Got moj linga ket çû mo bêqîmet bê. Xweş e karê gunda mero dirûtê mero diherike mero. Hatî dibînê pêşiya mala min vekiriye halo derdikevin pezê me hal vê derê tê weke dibê heywanên ez çêleka nema xwedî dikim. Çêlek giran in hemleyê wan giran e ka û ceyê wan gelek divê. Çêlek jî te berê xwedî dikir. Aha çêlekê me hebûn ah. Min dî ana qal dikirin zarok dihatin cem te lozatê wa te hiltanî. Aa elhemdullah ji alî zaroka ve lozatê wa bikevin, destê wa bixelihê, zerikî bibin, zama, navê, qarçika. Wek şewitandinê çilo deverik yekana gilgund bişewite Mesela ha avaka germ destê min derije ha. Ez ê mazotê ênim ku me qotîkê de hawaka vê kinîsê Qenc wa pepeqonka wa peqênim, divê dilê min ho qewîn bê. Ah, wa pepeqonka dipeqênim, piştî min mazot xilas kir, ez ê mazotê edên me wê dê vêce nîskê, ev nîskê berî yê sax. Ser xazê min şewitandin heta dû wa ket. Min xilat kirin û min moxilê kirin, vêce ew derê şil tê wa nîska dênê ser wa deqê şil. Dibû wek bodra. A tecmîl e jî. Yanî pê ve ew av bi. Ew nîsk wê dê naberdê heta rehet bê. Go jê bû nizanê go şewitiye jî. Ê baş wilo li gunda mero dûrî bajara yê wexta tişkî wilo tên cem te. Xwedê av cîranê me çûne textor dor 15 20 roja rehet nebû hatine cem. Maşallah sibuakê rehet bû. Ew jî qudreta îlahî. Şewitandin. Ah, şewitandin. Lozata çilo tu hiltî me? Lozata dismalkî ji vayê Tirkî dikima qirka ha ev der. Hema nev her du xwarik li wir zatin. Hedên me ser vir û sê cara wa ji erdê bilind dikim. Û vedigerin cihê xwe. Dikevine cih. Ê ku gelkî bigihin dipeqin weke emeliyatê ye. Nema dikevin. Û yê ku gelekî negihin zarokê piçûk derê heraretê semho tirsê zû tênin. Ez ê hilênim wê ew jî rehet bê. Ev tu çilo wilo elimî yadê te ji ca xwe, ji bavê xwe tiştî elimî vî. Xwedê tiştê malê hemû tişt ciya min gote min. A, ez ciya xwe helmîm. Lê bes ev textoriya dî ez çûme Şamê çend salkî li wir mam cîrane me hebûn koçer bûn. Ez ji wan elmî me lo zata zavayê me. Erê wallah zavayê min gote min got halo got va halo dike got ji mamê halo dikê yê kurkî min hila û îda ez elmîm. Wekana ê destê wa difikin jî tên cem te tu natirsi Na, ez ê meyzênim mesela ev ka bikin ne cihê xwe de ye, ez ê li vê meyzênim û vê li meyzênim her du di ka bikin ya ev telih û ev telih yek in. Ez ê her du ka bikim. Vir de ketibê ez ê rast bikim, vir de ketibê rast bikim, ji cih derketibê ez ê kişênim. Meselen ku gelekî giran bê mû û zeytê û xwê dikim nav germ dikim lê dikim heta sibihî sibihî tên cih de dikevî cih de. Ew ne hewceyî ne textor e û ne tiştek e. Ê de baş yadê, saeta te xweş, destê te sax bê. Em hatin vir, me te nas kir. Tabîbik kurdî jî heye, hîn her kes tê cem. Nexweşîn gihebin tên cem. Tên cem te rehet dibin, destê te sax be. Ê te sax têr, ser çava hatin, ehla we sehla. Sax be Rebî. Xêr û silamet. Merheba. Ehla û sehla ser çava. Çawa yî tu baş î? Wala elhemdulillah tu sax bî Rebî hûn baş bin? Wala elhemdulillah em baş in tu baş bî? Sax bî. Newal ji xwe Serok komîna vî gundî hevserok e û tu li gund dijî, tu karê gund dike, tu karê komînê dike. Tu sibê heta êvarê dikarî wilo bê, tu çilo karê malê û ê komînê karê yanî gel jî tu dimeşîni, tu çilo karê xwe her duka bi hev re dikarî wilo qala karê xwe bike sibê heta êvarî komînê li malê tu çi karî dike ji sibehê di. Ê bi xwedê karê bi komînê weke bê em li gund in. Em carna dawimênin, carna em li malê weke bê mişxul dimeşênin. Meselen pelik ne gundiya hebin te dît hinek jê teleba bîra dikin dibê me bîra kolin tênin xitim li cem me heye a em ji wan re dimeşênin. Ê ku bixwazê biwezifê Em pelkê wana hemka dimeşênin ji wara û mazota gund gotê arîkarîk bê, tiştekî wilo bê çi bê em arî gundê xwe dikin û civîna em ji wara çêdikin. Tiştê a tiştê ku ji war weke bê ji gund re lazim bê em ji wara qal dikin em dibê ka çi lazim e, çi heye, çi nîne li cem we ji me re dibêjin em jî ji wara weke bê dihildine meclis wa. Mesela dawa riya dikin bê riyê me çêkin, ava gund go nebê weke bê pirsa hemû tiştî dikin. Û bi xwedê wekî dî jî ez ez weke bê rebit menzilim ji lê weke bi erebî ştegalîk heye. Ez zarokê xwe weke bê zarokê xwe xwedî dikim, sewal ne min hene ez xwedî dikim, şixulê malê ye, firavîn e, aha tiştê wilo. Erê wala. Mana tu sibehê zû radibî. Erê wala. Sibeha saet şeş em şiyar in. A. Pezê xwe em diberdine dorê, em çine firnê nanê xwe tênin, taştê çêdikin. A. Nanê tenûrê jî çê nakin? Belê, carna dilê me her yê tenûr heye em nan çêdikin. Erê. Wekî di wek ana vî wextî wexta mûnet e. A. Dest bi mûnet jî dikin, mirabba çêdikin, wekana ava becana çêdikin. Karê gunda wilo pir e. Ev heyv û heyva dî her du mirabayê çêdikin, ava bacana çêdikin, tirşika çêdikin, bacanê reş em diqewêrin hişk dikin bamîna. Yanî tiştê mûnet hemkî em çêdikin weke bê micahis dikin ji bo zistanê. Her tiştik wextê wê heye. Wekana wexta mûnetê piştî mûnet Wexta çî dibi payîz wilo li gunda hûn çi dikin? A dibê payîz dîsa weke bê çandî heye li hewşa bexça wala çênin na ê ku erdê wa hevê tey bîr hene diçênin. A dîsa tiştê payîzî weke bê tişk dikin. Piştî mûnet wek ana va her du meha îcar payîzî mero birxul çêdike mero xaniya diseyîne. Hîn hûn birxul çêdikin? A em çêdikin, em birxul çêdikin. Weke bê em dibêjinê bi xwe min dibê danûk e. Weke bê maşî tîne arê. Savar. Em çêdikin weke niha ez çêkim cîranê min hemû têne arî me. Keçik hene tên weke bê arî me dikişêne serê ban em diraxin ji bo ziwa bê. Got teyî zarok pêjna dûkî dikin wa wexta zanin got nû savar e dikelênin. Herêkî lalîkê xwe tên sênîkê xwe tênin û tên. Erê wala û teyî ji xwe xaniya diseyênin kar û bara û kebê zistanî dikin. Teslîhata dikin hem tiştê xwe cahiz dikin û kebê ji bo zistanî. Piştî birxul dikeli ca hûn dibin aş. Ew jî piştî wê piştî dinya hênik dibe cemide. A hema şixulê weke bê heyvekê 20 roja a wê vê cemê bine aş mêwa jev girên a te dît savar heye hûrkê kutilka heye belûa heye. Em dan ji bo mehîra wa çêdikin. Giş alî hev dikin dîsa. Erê dîsa em bi hevdû re diçin. Çine aş em çêdikin û têne malê. Marî hevdû jev weke derdixin. Û em ê vêce sevarê xwe şiîre kin û wê ca heskin û dihilêrin heta vêce zistanê mûnetê me hazir bê. Berê şiîre ji qelîlok dihat gund ê şiîra. Bes niha nema wilo ya cahiz hene a. Ana kar hebkî sivik bûyî nema wek berê. A a ne weke berê. Weke bê hê demê diyê me û pîrkê me wa de ew gelkî teebî. Savar weke bê dikelandin û dibirine aş û şiîre başqe dibirîn û gelek weke bê şixulê wa hebû. Niha vê ca piçkî sehlayî çêbûye. Heta niha savarê cahiz jî heye bes exlebê alemê ji xwe re weke bê dikelên bê xweştir e. Bêhtir ê gunda Bêhtir bereket tê de heye a. Ê de baş e. Saeta te Ya te xweştir ehla û sehla ser çavan. Merheba yad. Ehlen keçam, gelekî bi xêr, wey tu sax bê Rebî. Heta te çilo ye? Xwedê em îdare ne. Navê te bi xêr yadê? Navê min Hediya. Hediya, ehla û sehlen yadê Hediya. Ehlen, gelekî bi xêr. Yadê tu ji ber ê dil vî gundî yî? Xwedê erê ji wextê min mêr kiriye li vir im. Ê berê tu li ku bû? Ez li Dekşûrî bûm. Tu ji Dekşûrî hatî? Ehla û sehlen. Nas dikî? Em wê rojê çûn Dekşûrî. Erê. Îca yadê tu li vê de ana tu nema karî karkî bike em zanin tu nema ki bes berê berê qala xwe berê bik te çi dikir Yadê wela me berê em em me kir heta tu bê bes. We çi dikir? Xwedê keça me feqîrî jî dît û me têrî jî dît. Elhemdûlillah xweş bû me feqîrî jî xwar û me têrî jî dît wela. Xwedê me rehm li feqîra dikir. Malûm e feqîr hebûn, dihatine da û dihatine. Xwedê xezûrê min, Xwedê wekîla nîvişka halo bi keviya sirkê ave dikir digot lawê nanê zarokê xwe kir. Erê wella. Heywanê we hebûn? A a kerê pezê me heftê bû. Heftê serî pez bû? A. Ê ew heftê serî pez berxê wa jî hebûn, Berx, beran kavêr, hebûn. ez dibêjime te em di ezab de bûn bes xweş jî bû ha. Malûm e me mast dixwar, me nîvişk dixwar, me tû dixwar. Hebû, elhemdûlillah. Ê vêca hemû çû, nema. Vêca ez li cem kur bûm li Dêrikê. Yadê berê wexta tu dişixulî me ne zilamê te jî hebû, alî te dikir, ne te tenê zarokê te gişt cem te bûn. A a xezûrê min çû berpê, çû coht. Cih dikir, a a. Qantir hebûn, qantirê me di qantir û hespek jî hebû, bes hesp niza nefirotin niza bi Xwedê. Û paz elhemdulillah hemû tişt hebû me dikir. Erê wela keça. Ê bi Xwedê me em ezibîn jî, bi Xwedê me av da, me av dikişa ji bîra. Çirik. Çirke Ji wî dewlê. qapazê heta me av da. Vê taliyê wela xezûrê min bîrikek li çem kola vê cem me av da. We wilo berdida cogê A na na me berda delava delav hebû. Hewt. A delavê wa hebû. Erê wela. Îca paz demna meselen wexta berî Berî Mûsim diçûn bêriyê, diçûn Erê babo, a a em çûne bêriyê. Em dihatin me şîrê xwe hin dikire panîr, me hin dikire mast. Me germ dikir, me çê dikir. Hûn gelek, hûn keçik bi hev re derdiketin wexta em çûn bêriyê A a xweş bûn. dişêm hebûn, xeswam hebû. A a bêriyê gelek em diçûn. Garanek çûme ci erebe hebûn erebe. Erebe bi hesp we dajot. A a bi qantir dikirine ber de û me şîrê xwe dikirî û dihat. Erê erê. Îca we dihat we ê dikir mast ê dikir penîr. Erê wela. Te sîrik jî çê nedikir wê çaxê? Xwedê no penîr me çê dikir bes sîrik no. Me penîr çê dikir. Te dew dikila rûn Erê rûn te çê babo. dikir? Maşallah me devê me sikê divekir digot çelp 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 anî viskê wilo. Erê wela. Xweş bû dema berê ne wilo? Xwedê keça em xweştir ji niha bû. Ji niha xweştir bû. Ji niha xweştir bû berê. Erê walla. Ê çima ji niha xweştir bû? Belê bi Xwedê xweştir bû. Xweşiya berê wek wek çi yanî te xweşî ji Weka ana xweştir çi didî? hema weka hemû tişt hebû û ev ezab nebû halo. Erê pes bû em diezibîn bes ne wek niha halo bû. Niha halo ne xweş e. Dewra me jî ne gelekî. Wê çaxê we we bexçe wa jî datanîn, mixtiyê we, bexçê we, Erê şînkarî jî hineka we ji xwe re a datanîn. a hineka ji xwe diçandin, hineka dikirîn. Xweş bû li gunda, heywanê we hebûn, bexçê Erê we, erê çimkî hemû erê tişt ji gund erê wel a we a xwe diqeda. erê wella. Erê bi Xwedê keça. Ê pez heta binê şîr lalîkek der me didanî. Tuwê wî wilo, mast wilo, nîvişkê wî wilo, penîriyê wî hebû. Ê malûma hemiş pez bû. Erê ê bica. Ê de baş yadê siheta te xweş. Ya te xweş tê. Cihê te xweş wilo tu devê derî rûniştî. Gund dîsa xweş in. Ê de baş yadê siheta te xweş. Ya te xweş tê. Ez qurbana te me keçam. Xwedê we bistirênê. Xwedê we biwefqênê Rabbî. Xwedê Teala me tev de biwefqênê. Xwedê Teala vî agirî ji nav me derxê. Erê wallah. Saet xweş yadê. Qurbanê diya min ê. Yadê merheba ji te re. Ehle û sehlen ser çavê Yadê. Tu çawa yî tu baş î? Sax bî tu zarokê xwe û kesê xwe. Yadê navê te çi ye? Hûrî. Hûrî. Ha. Na nav li gor te yê ha Hûrî. Berê tiqa xweşik bû ne? Wela xweşik bû ne xweşik bû çi bû? Tu ji berê dil vî gundî yî Yadê? Na Yadê. Na Yadê ne ji mêj hatima. Vê talî ez hatim. Û ev çend salê min li vê dê zarokê min çêbûn. Û min poz kerî, hewş poz bû û horî didot û ha li derê ha bi rêxa heşayê we ji hête min germ dikî. Min digot yanî jişkê min misemit bê ne vir ne ewî bê ne şahîk bê. Û min dikeya, min dimeya, min hîzê rûn da digirtin, min li milê xwe dikirin bi dibirine Qamişlo teneke rûn bi sedhezarî. Ê niha zeyt bi sed Welhemd û şikî sê kurkê min bûn, sê keçikê min bûn. Muhim û nesîbê wa derketin her yekî jinkê xwe birin çûn. Erê keça. Erê ez du salê min got nexweş ser textora me tenê di vî xanî de ma. A. Welhemd û şikir ez ji tirka me ne ji va dama. Tu li vir zewicî? Mala bavê te li. Ersû tirka bûn. Ji kû de kê? Nisêbînê. Tu ji Nisêbînê hatî? A. Û vê de helê min Tirbespê xalanê min hene. Erê. Emamê min hene, giraybê min. Îca wexta tu hat tu zilamê xwe we li vir bi hev re we kar kir, we xaniyê xwe ava kirin. Erê bavo, wela heme diya Ezîz û Mîrze re ava kirin. Wela zilam ne reşt e kes tekî çênekir. Te karê xwe dikir. Tu jê hatî bû berê. Hebû ya keça camêra. Her kesî mala xwe meşanê ne bi ecêba teba me. Te gelek teb dî. Te çi dikir? Hûn kelpîj dibirîn. Ez çûma hewşa alemê av di vê hewşa wa girtî bûn. Ez vegerahim bê av. Zilamê min himaltî dikir. Digot ma êş te ê tu bîrê be ez bi kormiş te re têkişênim got a. Hamil keçika xwe ya ewil. 25 metro hal derê ha kola min kişandiya. Min kire kelpîç û min kirine xanî. Xaniyê berxa çêkir. Me yê kayê çêkir, me yê cê çêkir, me yê mûne çêkir, me yê malê du qumzel me û salon çêkirin. Hemû ser milê min û destê min. Gote ê hosta go go Xelîl go çiya go heqê xwe bixwaze. Go xalo bavê Ezîz. Xaltîka min ber destê min bû çû dergûşa xwe şîr da. Ez ê çi heqê xwe jê stênim. Herî da dest min kelpîş dane dest. Erê wallah. Her kesê ku li tê xwe bi xwe dîkin lê ne bi ecêb e. Te gelek te'b dî. Wala min te'b dî keça camê re heta tu bê bes. Erê wala lawo. Û min kir û min leza û min baza elhamdû şikir. Berê ji xwe re sax bûn hazir. Û min dot û min xwe dî kirin û min leza xewaşe xewa bi ro heram e got kêlîkê serê xwe deynim. Hingî we kar û şixul dikir berê. Karê heywana jî pir bûn. Te heywan xwe dî kirin ji loma. Hay ev şehê min di maleş sibaha pişkulê pês. Erê erê. Heta ku min dewê xwe daleqa min ew dikir. Te dew jî sibaha dikila. Ez ê ha dil hêfa doşekê vî destî hene hinekan serê xwe girêdim. Tavê te ser text. De Xwedê te şefa bike ya dê. Xwedê ji te razî bê diya min ê aferim keçika min ser çavê me hatî. Sax bi Rebbî. Ehle û sehla. Saeta te xweş. Ya te xweştir te û mêvanê te tevde keçika min ê. Sax bi ya dê. Tî jî weke te seqetî dilê me ha. Xwedê sûretekî te ji min re bala. Erê erê. Ana ez temê sûretkî telefona te bigirim bera li cend te bimînim. Alo bintî hada keçika min ê. Rehmet Saeta te xweş ya te xweş tê. Lê berê niha yanî mala bavê xwe ez tenê bûm. Sê birakê min bûn keç nebûn. Min gelek te'b dî. Te li mala bavê xwe jî te'b dî. Ew rehma Xwedê li miriya bê. Bavê min digot bê çilo dinê bi ji te xweş e dê Xwedê pêxember ji te xweş bê. Terê serê kivirkî tu li xwe neheyrê. Rizqê te ferah. A. Hûn te'b kir. Bavê min digote diya min digote te'de yê li keça min dikir. Got wa keça te ne ya min a. Çar çêlek bû kerêkî pazê reş bû. Çû çiyê min dot sê di sîtir min ser êgir lê girt kirin. Şîr te ser êgir Erê wella min qute darê wilo dane bin. Pezê we reş bû qey? A pezê reş bû me nikarî bû nane çiya. Em gelekî kêfxweş bûn, bûn mêvanê te. Te qala xwe û berê kir. Belkî me kulê te tev rakirin. Lê ji teqaliyê te gelekî xweş bûn. Saeta te xweş. Tu razî ji min? Erê çilo? Tu ca me yî ma. Qurbanê yadê Saeta te xweş yadê. Bêlê ser çavê yadê hatî. Sax bi Rebî, sax bi ser û çav neêşin. Hatina te bi belkî yê ji min re. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kir, niha jî bi xatirê we.